Ew şev qesra Spîya li Enqereyê parlamento û bingeha polîsan li Gölbaşiyê hatin bombekirin. Tevî pêncî û şeş polîsan, 251 sivîl jî şeva hewla derbê hatin kuştin û ji 2000 zêdetir sivîl birîndar bûn. Tirkiye ji vê rojîşûn de 2 salan bi biryarê hikmê qanûnê de hate rêvebirin. Fatûreya derbê li ser aliyên opozisyonê pir giran bû. AKP û MHP tifaqek kirin û operasyoneka bênavber li ser aliyên muxalîf dest pê kir. Piştî darbê derfetekî mezin derketibû berê Tirkiye. Tirkiye karibû ji bo sistemekî demokratîk înşa bike imkanî wî gelek zêde bû. Fakat iktidar viya tercih nekir. İktidar tenê van kesê hewla darbê kirine, teşebbüsê darbê kirinin vana tenê dernexistortê ki di muhalefetê de yî ki li hemberê iktidarê disekine wan giştîk xwest tasfiye bike viya jî hem ji alî demokrasiyê hem ji alî aborî hem ji alî siyasetê gelek ew kê mezin pirsgirêkî mezin derxisortê. Di dema rewşa warte de nav 2 salan de bi giştî 125,628 karmend û karker ji kar hatin îfrackirin. Di nav wan de 6000 zêdetir akademisyen hebûn. 2761 sazî dezgehên rêxistinên sivîl jî hatin girtin. Bi giştî 250,000 karmend, xwendekar, manişîn, nêzî 2 milyon xizmên wan di bandora van biryaran de man, jiyana wan ji binî hat guhertin. Di dema rewşa wate de 204 dezgehên rangihandinê jî hatin girtin. Pasaporta 234,000 kesan hate betalkirin. Fatûreya derbê ji bo partiya HDP jî giran bû. Viya ser pirsgirêka Kurd jî rewşekî xerab derxisortê. Yani zaten prosesa çareseriyê hatibû xirakirin piştî vî prosesê gelek kes baweriya wî ya jî bendamaniya wî hebû kî bira prosesekî nûh dest pê bike. Fakat dev ji vî prosesekî nûh berdin mahfê gel kirî destê xwe mahfê de gel qezenc kirî wana jî pey derpê jî dest çûn. Li gorî Wezareta Karê Navxwe piştî derbeyê 9,066 operasyon pêxatine ku di encama van operasyonan de 282,709 kes hatine desteserkirin. 96,975 kes hatine girtin. Ji Sûcê derbê 25,912 kes girtîne. Bi giştî zêdetirê nîv milyon mirovî lêpirsîn vebûye. Ji bo 16 endamên sereke ên derbeya ku navê Konseya Sulh û Welat xwe danîbûn, 141 caran müebeta giran a cezayê hatiye dayîn. Partiyên opozisyonê îdia dikin ku Serokkomarê Tirkiyeyê hewla derbeya Pasê Tîrmehê ji xwe re kir hicret ji bo bêdengkirina opozisyonê û qeyîmkirina desthilatiya xwe. Xecî Can Faxîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.